Şehîd rêberê tekoşîna me. Ji ber me got kampanya ku hatî destpêkirin, armanca ku kampanyayê dayî destpêkirin weke em bêjin rêxistina me ya em bêjin di binya KJK'ê de dayî destpêkirin. Me got weke gelê wargehê, weke Meclîsa Îştar di vî milî de me ji kampanya bi awayekî fîlî yanî em ketin bi daxuyaniyên heyî em bêjin bi salvegera em bêjin hatina Şengalê her wiha salvegera em bêjin ketina DAIŞ'ê yekem car weke wargehê de di vî milê de milê semînera de em bêjin daxuyaniya de weke gelê wargehê weke jinên wargehê me jî yanî di vî milê de kampanya da destpêkirin bi berxwedaniya ku heyî re bi em bêjin êşên yanî jinên Şengalê jinên Afgan yên niha em bêjin dikişînin me got weke jin dema ku mirov wana hîs bike dema ku em bêje belkî bi awayekî fîzîkî em ne li gel wana jî bî ema di rih de di mejî de em bêjin weke jin yanî ku dera jinek li ku derê hebitin divê em wê jana ku ew jin dikişîne divê weke jin jî em ji wê janê yanî ji xwe re qebûl nekin ji bona wê jî em. Seyta bi xwe de pêngova kejekî xwe dest pê kirin. Di bin şiara li dijî êrîşên mêrê hegemon em li gel jinê Şengalê û Afganîstanê ev pêngovê xwe dest pê kirin. Ma jî weke Mexmûr bêguman eger pêngoveke ji alî kejekê ve were destpêkirin weke jinên Mexmûr yanî xwezayî em di nava wê pêngovê de cih digirin û em tevlîbîna wê pêngovê jî ji xwe re weke erkeke dibînîn. Ji bo wêne jî yanî weke jinên Mexmûr jî rêze çalakî hatine destpêkirin. Yek ji van çalakiyane jî di semtoa de wê semîner werin dayîn û semîner jî girêdayî tundûtûjiya li ser jinê di nava cîhanê de di nava Kurdistanê de. Em destpêkê xêrotina te dikî. Em pêngovê kejekê dayî destpêkirin. Em û jinê wergeha Mexmûr em ê pêngovê destekê dikî. Em xwe nêv vê pêngovê de dibînî. Pêngova hatî destpêkirin ji aliyê kejekê ve ser jinê Şingorê, ser jinên Efganistanê. Em û jin kû derê dibi bilo bibe her jina em piştgiriya jino dikîn. Hemî jino piştgirê wan î. Em pişt pişta wan î. Em we destekê dikî. Jin kû derê dibi bilo bibe. Bilo jin hemî xwe bikî yek. Heger jin hemî xwe bikî yek, jinê kû derê bindest be, jinê zilmî zorî lê bê kirin, em piştgirê wan î. Jin kû derê dibe, lazim e jin hemî xwe bikî yek. Bin hemî zilmî zordarî ya ser jino tê kirin. Piştî wê qetlîamê em û jinê Şingorê li xwe xweyî derketin, xwe ozot kirin, xwe xweyî derdikevin. Xwe ava kirin, hêzê xwe yê leşkerî ava kirin, meclisê xwe ava kirin, komînên xwe ava kirin, rêveberiya de li her derî de jinê Şingorê xwe ava kirin û xwe xweyî derketin û xwe hêz kirin û xwe quwet kir. Em dixwazî jinên Efganistanê jî eynên wekî jinê Şingorê, wekî jinê hemû dinyayê li xwe xweyî derkevin, komînên xwe ava bikin, hêza xwe ya leşkerî ava bikin, xwe quwet bikin, xwe hêz bikin. Kes heger jin xwe bikin yek, jin bixwaze kes nekare hêza jino bişkêne. Em hemû we destekê dikî, em we silav dikî. Me li Wargeha Mexmûr pêngavê daye destpêkirin. Em semînero didîn, em panêlo çêdikîn, em çalakiyo çêdikîn, em doxiyone dî. Ji bo piştgiriya jinê Efganistanê û Şingorê em hemî jino destekê dikî silav dikî. Ez dayikekî kampa Mexmûr. Em piştgiriya xwe jinên Şingalê re, jinên dinya hemî re, ên Efganistanê re em piştgirî dînê û em dixwaze wî ji destek em hemî kes em jin dayik hemî destekê bidîn yêko de û em vi dozê û vi dawayê em îşila dest xwe ve bênîn kes nekore li pêşiya me bibe engel û em dikarî we bikîn û dixwazîn ew jî destek em hemî destekê bidîn yêkode em vi dijmine vi neyare bişkênîn hege em destekê bidî yêkode ti kesî xwedê me nekorit hêza me û nekorit îrada me û nekorit baweriya me ew baweriya serokotî dayî me jine em dikarî her tişti bikîn em ji her tişti re hazirîn hege em destekê bidîn yêkode ti kes nekorit me ji doza me qut bike me ji Partiya me qut bike, me rêxistina me qut bikitin.